Dosyaya dîlgirtiyan ya ku êşekî gelekî mezin ne tenê li cem malbatan, li gel xelkê Rojavayê Kurdistanê û karin bêjin ku Kurdistanê bi giştî jî çêkiriye. Her dem malbat li qadan e û daxwaza berdana zarokên xwe dikin. Yên ku ev zêdeyî sê çar mehan e tu agahiyan di derbarê wan de nas nakin. Hin malbat hene nizanin ku zarokên wan sax in an jî şehîd ketine. Ji ber wê jî bi awayekî rojan em dibînin ku li bajarên Rojavayê Kurdistanê dadikevin xwepêşandanan û bi yek dengî daxwaza dîlgirtiyan an jî daxwaza zarokên xwe dikin. Duh êvarî li bajarê Amûdê xwepêşandanek hate lidarxistin, daxwaza serbestberdana dîlgirtiyan hate kirin. Wekî din jî daxuyaniyek li ser navê ciwanên bajêr hate dayîn, tê de gotin ku em Bi awayekî lezgîn dixwazin ku hevalên me, zarokên me, xwişk û birayên me werin berdan. Şanoyek jî li ser berxwedana zindanan hate pêşandan. نطالب بالإفراج الفوري وغير المشروط عن جميع الأسرى الكرد المحتجزين في سجون الحكومة السورية المؤقتة. Yanî dem gelek derbas bû. Em jî bi hêvînê ku zarokê me îja hema xeberekê ji me re ser bînin. Hewakî ji wan re bikin ev hêsîrana vegerin di bin desta de ne. Yanî gelekî zehmetiyê dixwin hûn giş zanin bê çi zehmetiyê dixwin aneka. Ji we bê xwestin hûn ê jî gor wê hûn ê rabin înşela hûn van girtiya û hêsîrê me hûn ê ji binê van zindana derxînin ji nav destê van wehşa derxînin yanî dayik ez însanek cîran im ez ji bo hêsîra gişa hatime ne ji bo yekê û didwa ji bo gişa hatime. Îro çi ferman e?